Belê temaşevanê hêja êvara we bi xêr. Dîsa bi mêvanekî nû ji Qamişlo. Şiyar Berzencî mêvanê me ye. Em ê sohbetekî xweş pê re derbas bikin bi dengên xweş. Tu bi xêr hatî Şiyar. Sax bê spas. Çawa tu baş î? Sax bê spas dikim. Şiyar berî ev zêtirî sê sala em hevdu nas dikin. Rast e. Erê. Ez hatim cem te zaten. Tu hat cem me. Vîdeok çêkir bi hev re. Û tu jî wilo hema kêfa te ji tembûra te tê. Carê tu ji xwe re stran dibêjî. Erê rast dibêjî. Em gelekî kêfxweş in tu hatî cem me, tu mêvanê me yê. Belkî te dît carê mero dibêje tu ji Qamişlo Cimayê. Rast e, Qamişlo Cimayê min rast e. Qamişlo Cimayê. Walla ez ez xweş Qamişlo min bes ez taxa bingû hev didixim. Rast e. Yanî tenê ez Hilêliyê û Xerbî Kornîş bêtirî xwe zanim. Walla ê ê Enteriyê zanim. Bes ê din wilo hinkî ez tevlihev dikim. Şiyar tu wilo ji xwe dengê te xweş e wilo heniyetek tê de heye û em jî dixwazin bêjin bera temaşevanê me jî bizanibin dengên wisa jî hene bera guhdar bikin. Belkî henermend wekû giyek tedî tişkî biafirîne tune ye bes dengê wî xweş. Rast dibêjî. Îja tu û tembûra xwe cîranê hev in. Yanî bi hev re ne. Heval. Tu zû de bi tembûrê re yî. Ev heya neh deh sal. Ez tembûrê destpêkê fêrî tembûrê bûm sazê û dûvre min pê re strand. Bes ema ne her timî mumaresa me li ser tembûrê û hunerê ye. Ê erê ana meselen wextên ban yekî dikin gerekê ew her carê berdewam be. Rast e erê gelekî jî berdewam be. Belkî em ban we dikin ji bo yê tedî destekdanînê alem we jî bibînin, dengê we jî bibînin. Bes piştî wê ku hûn biçin bitefin vemirin nabe. Erê ev ya ne baş e. Dibe yek yanî serê bişuxilê Heger xwe pêş bixê çi fenanek bê, çiyekî ku nû ciwanekî nû derkevê jî xwe pêş bixê dibê mumaresê bikê zêde. Yanî heger karekî yekî dî jî hebê gelek mumaresa bikê yanî çand hene, ê Newrozê hene, kom hene heger xwe pêş bixê karê yanî. Yanî tu wekû xeyalê te Belkî tenê tu tê tu dibêjî wela belkî mehekê jî ez tembûrê naxim. Erê rast bêjî. Û xeyalê te jî tu dixwazî dengê stranê te jî hebin. Erê. Ê wê çawa be mane ev hemê îca tê li hember hev. Erê za ez dixwazim yanî hunerê û stranê xwe pêş bixim, stranê nû niha min çêkirine stranin bes wek derfet çênebûye nû ez hazir bikim û ez bikim klîb û wek vêna. Belê. Kareyekî jî çêdibe ew ama kêmayiyê me rast e hene. Çawa bêjime te ser vêna zehmetî hene. Zehmetîya malê jî heye. Erê rast e ev pirsgirêk ev derdikevê ser vê ya. De kamê li dengê te guhdar bikin û em ê dûra jî ji xwe axaftinê xwe berdewam bikin sohbeta xwe. Saet xweş Şiyar, dengê te xweş e. Te dît ana ciwanên me ana. Meselen stranekî ê hunermendekî wê dibêje. Ew bi xwe meselen ana ji te re bêjim kela şînê çi yê tê nizanim çi yê. Yanî mane yanî meselen mero ciwan gerek wilo ez bişopîne yanî ev çi yê çima wilo got. Çi yê yanî kêla şînê çi heye. Xort ser xortekî dibêje, ser keçikî dibêje, ser çiyayekî dibêje, ser çemekî dibêje. Belê rast. Ev gerekî hûn hinkî bişopîn li van tiştan. Erê gelek yek mana wê hemî fêm bike ya. Xweşik bişopîne û fêm bike rast dibêjî. Xortê me yani dengê wan xweş in, ti pirsgirêkê wan nîn in. Ema wekû lêkolîn bike kêm dimîne. Kêm erê. Kêmayisî hena rast dibêjî. Belê. Hûn wek malbat ji xwe re li tembûrê dixin ya tu tenê ji malbatê? Wala birê min lê dixist, birê min ê mezin tembûrê dixist hî berê belkî heya 20 sal, 25 sal. Wî li tembûrê dixist ez jî yanî tembûra yî li malê bû. Carê te dizî, te dizî jê e. Carna min dizî jê e, te dî wê hingê tembûr bi yanî biha bûn û tune bûn. Geleka jê li qotîk çêdikirin lê dixistin. Belê. Vêca min carna dît got ez lê dixim got temam xwe fêrî bike tiştê got bixwaze jî ez ê alîkariya te bikim. Rastî wî alîkarî kir û ez fêrî tembûrê bûm û min strand û evna. Ya ku ez pêş neketim gelekî mumarese tune ye. Yanî wekî min ji te re got her du meha mehekê du meha carna heke civatek çêbê hevalna me hene dibakin ma wekî dî timî li karê xwe ma. Karê dî, karê medenî. Belê ji ber te dît yanî yek biçûk mereqa wî be îja wê teşqela jî bike ji bo ku xwe bigihîne armanca xwe. Rast. Yanî tembûr be ya amûrekî din be. Bes çawa biçûk Tu bi zarok e, tu wilo ji te re bûyî mereq, ê wayê tu mezin jî bûyî. Gerek ew jî bi mereq çima çima her du meha, çima her mehekê tê lê bide. Mane gerekî berdewam be. Erê gelek berdewam be bes dîsa ji te re. Ya jî hevalê te belkî ê gok tu başqe karekî din şixulekî din ji xwe re dike, hevalê te neyê tembûrê min. Na neyê tembûrê min. Ê kar in yanî karê me medeniye zaten karê me yê dîkora ye û seramîka ye. Got jî ew hevalê xwe ne. Em dişuxulin. Em wî karî dikin. Vêce zêde wext tune ye. Zêde wextê min tune yanî ez kar vekî xilas dikim herim mal êvara. Yanî nema û molekî nema lê tê. Heger carna heval in tên ka wer tembûrê bêne em herin civatekê wilo evaya ye bes. Û zaten jî wek te gotî gelek ciwan hene belkî dengê we gelekî xweş e û lazim e xwe pêş bixin, fêr zêde bikin, strana derxin. Ev ya belkî kêmayî jî ji wa heye bi xwe. Kêmayî ji wa heye. Û kesek jî wa naşecîne. Kesek wa naşecîne çima? Niha belkî Îttîhad el Fenanîn li vê derê heye, tune ye. Ez ne bawer im. Berê berê heye. Niza heger heye ez yanî lazim e merkezin hebin, bakin vaya nû wa bişecînin, derxin Newroza, derxin hefla. Heger erê rast e saeta we xweş û spasiya we dikim û spasiya hemî xortên delal dikim û ya bernama we dikim. Me jî ma hedefa me çi ye carna hinek hunermend in hene em dibin mêvan û hinek hene ê ku xwe dielimînin dixwazin dengê wî derkeve hinkî em wa dikin mêvan ê ev jî ji we re firsetek e derfetek e yanî. Firseteke rast bêjî erê ev aya gelekî baş e yanî Teşcîa jî û yek navê yekî derdikeve û wek birova ye û tiştekî gelekî xweş e û gelekî kêfxweş bûm ku hatim bernama we û Ê de ka em ê em ê stranekê din jî guhdar bikin. Tamam. Buhar xweş bû ya. Felekî bir bext reşî bimire xayînî Hava canêm têşê kesekî nabînî Ma nebêse dilêm têşê lê yarê Dinya ev bî parak ji min re namînî Felekê bir bext reşî bimire xayînî Hava canêm têşê kesekî nabînî Me nebêsî dilêm têşê lê yarê lê. Şiyar sax be deng xweş her bijî te re. Te dît ana devokên zimanên we. Te dît xerbî li cem me xerbî heye aşîtî heye. Te dît herêma Cizîrê em dibêjin. Aliyê koçer henin. Îja carna wextê hûn dibêjin ez dibê qey hûn wek xwe dibêjin xuyayê. Belkî şaşbûn şaşbûn di wir de ye. Şaşbûn wekî di wir de ye ama hûn wek xwe dibêjin û em jî wek xwe dibêjin. Erê. Carekê me klîpeke ew helbestekî min ser şevê hebû şevê. Îja menê min berê tescîl kiriye, hazir kiriye, tomar kiriye. Îja em ê klîpa wê çêkin. Erê. Elî Sîtî ê me yê sporê terî ser Rast e, erê ya. ser yana sporê a serdem sekine. Me got Elî tu jî di klîpê de bi. Destpêkê wextê min biaxive wê destpêkê gotinekî bêje û dûra em ê herin helbestê. Erê. Ji agir vê dikeve, Elî jî rajê çeydan wê agir û ji agir jî vê dixe got şev dirêj a û agirê me têra me dike. Wextê wilo bi aşîtkî got, kenê min hat yexî min got tu aşîtî û ez xerîbî me li hevdu nekir. Min got stop ez di bextê de tu ne şaxil. Ez ê ez ê bêjim. Îja nizanim di stranê we de cara dibê qey hûn şaş dibêjin halbikî wek Na na ne şaş e belkî ev veya heye belkî wek xwe dibêjin belkî Wek tu dibînê gor te nayê wek stranî. Rast dibêjî. Belê belê. Em çi wextê me çi qeyse heye gelo em karin em çi bêjin ana? Em ê strana vê êvarê bêjin. Dixwazim tu min re bêjî. Ez bi te re bêjim. Tamam ez ê evîn bi te re bêjim evîn. Rast. Tamam. Dibê. Dem hazir bin. Êvarê tu hat bîra min wek her care têşke dilê min kambax bûye yar bedena min jana giran ketiye dilê min. Ez naxwazim bira bibînim jê boy sema ez te dibînim ez te dibînim ez har û dînim bê tu dinalî bimrim nabînim. Ez naxwazim bira bibînim jê boy sema ez te nebînim ez te dibînim wez har û dînim lê tu dinalî bimrim nabînim. Evîn. Tu bawer bike evîn. Ger ne bi xunavê te be min gul bîn nekirine. Ji bo ez gul bîn bikim embera gulal bin de xunava te maye. Mal neket. Xwe li ser serê min mezin neke xunavekê bibarîn. Guneh e ku gul biçilmise û bi xunavê te şa nebe evîn. Tu bawer bike evîn. Ger tu bawer neke berê xwe bide helbestê min ji bo te çi dibêjin? Hemî helbestê min çîrokên bê dawîn in. Û her destpêka xewnekî min bi navê çîroka te ye evîn. Pir dûr neçe. Pir dûr neçe. Ez ditirsim xewn û xeyal te bibin newarên bê binî. Êdir wê dextor li kî derê hebin ta ku ez derman bikim vî dilî. Belkî hestî ji goşt tê qutkirin lê evîn ji dil qut dibe evîn. Çend zivistanên sar û havînên germ li ser min borîn lê tu bawer bike min qet te ji bîr nekiriye evîn. Kî bi te re meşî? Kî bi te re ma? Kî bi te re li seyrangeha gerî? Kê te ji xwe re kiriye serî? Kê ji te re hine kiriye dest û tillî? Kî bi te re kenî? Kî bi te re girî? Mal neket ava çema çikî û çemê evîna min nesekinî û neçikî. Ez im berbiskeke û digere li biskên xwe. Şivaneke û ketiye li pey bêrîvana xwe. Penabereke û maye bi hesreta axa xwe. Mileteke û ev çend hezar sal in maye li benda azadiya xwe. Evîn tu li cem min her tişt e evîn. Evîn tu li cem min her tişt e evîn. Tu bawer bike ger ez xweş bîrê bikim ti carî te ji bîr nakim evîn. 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 Ez dûr mame yer ez nizanim ne çîrok e ne jî stran e Turkê kola min da pişta xwe ez perwerim dilim telan e. Ez naxwazim pîra bibînim jê boy sema ez te nebînim ez te dibînim ez har û dînim lê tu dinalî. Bimrim nabînim ez naxwazim bira bibînim ji boy sema ez te nebînim ez te dibînim ez hor û dînim lê tu dinalî. Şiyar dengê te sax be. Sax be spas. Niha Şiyar Berzencî. Navê te wilo ye Berzencî. Hûn te got birakî te û tu çend bira henin? Em ez û birê xwe lê dixin. Ew jî li temborê dixe ê dî jî lê dixin bes ne gelek. Yanî zanin ew jî xwe fêr nekirine yanî. Hûn çend biran in? Em bi pênc in. Pênc in. Xwedê emrê wa dirêj bike. Bi tev te. Yanî mane te ê ê pênca te. Tê biçûk e mezin e? Erê biçûk im. Ê biçûk e. Ji ê biçûk jî delalî in. Erê rast e. Û birê mezin jî ez jî ê biçûk im ha. Ê biçûk im carê ca te dît birê min suxrê xwe bi min dikir. Yanî karê xwe bi min zora min çûya û min digot çima wilo Ja digot delaliyê maleyê jî sar delalî jî dikirin û ca suxrê xwe jî min dikirin ez awaz dibûm. Ew dibû. Erê bireyekî mezin a. Ek îhtîrama wî digirê ke. Belê. Wala vê cihê wî na ew na jî yê lê dixist xweş lê dixist li tembûrê û deng. Bes dev jê qeriya yanî. Ê mezin. Niha qet lê naxê. Dev jê qeriya. Başûra. Te dît yek wextê nih yanî Ewila emrê xwe bi dixwaze tişkî fêr bibe. Erê rast e. Îja heta piştî ya ya wê bi ser keve diçe dawî de û ya jî piştî mesûliyeta malê girt çû te jî qiriya. Çû nema fêde dikî. Erê rast dibêjî. Erê wela. Erê wilo ye. Wela karê hunerê gelekî xweş e yanî. Her wextê ku ez şervan bûm jî min li tembûrê dixist di çeperê şer de. Heke navê hêzê leşkerî jî dimayê. Erê rast e ez YPK'ê bûm destpêkê wî. Belê belê. Erê. Yanî gelekî xweş bû ke tembûra me me re me ji xwe re distrand. Te moral dida wa yanî. Erê dixwazim tiştekî dî jî bêjim ji her hunermendî re yanî. Yanî niha tiştê herî ku baş bikin stranê ku derxin helbest bin stran bin gelek ser şehîda bê û ser şervanê me YPK û YPJ bê. Ev ya destpêkê ye. Belê rast e. Erê. Ev ya ku. Erê gerekî madam tu li vir e êgo te dê dibêje henin êgo mero diparêzin henê xwedî li mero derdikevin gim a wan em ê ji me a kê bêj. Yanî niha bi xêra we em jiyan dikin û em îro em li vê dê ne. Belê. Ê ku şehîd ketiye, ê ku niha di çeperê şer de ye, ê birîndar bûne. Ê birîndar bûye. Rastî ewlewî ji wan re ye. Heger çi hunermendek hebe, gelek stranê xwe ser welatê xwe, ser şoreşgerê xwe û ser şehîdê xwe derxê bîne. Belê, belê. Ji xwe em hêvî dikin ku ku wê Şiyar jî demê pêş de heger strana wî hebe li ser şehîda be. Rast e strana min heye min derxistiye bes hê min cihaz nekiriye ser Rojava ye û ser şehîda ye. Belê. Ser ve ye. Demê pêş de ez ê bikim klîv înşallah. De înşallah demê pêş de em ê dengê te bibihîzin bi klîpekî xweş bi dengekî xweş. Ka em ê stranekî din guhdar bikin. Tamam. A çara yî ne strana çara. Erê strana çara. Gulek nûgî haya li serî çiya, li çiya. Bila xwe daye dilê dayika heliya, heliya. Gulek nûgî haya li serî çiya, li çiya. Bila xwe daye dilê dayika heliya, heliya. Li benda buhara xwe mama dayê, rêka min dûr e li min. Hêjaya dayê min canê xwe dil ser e, dil ser e. Roj û ava baran lê ser bariya. Heyva çardê şevê dî ser geriyam. Roj û ava baran lê ser bariya. Heyva çardê şevê dî ser geriyam. Delîla helbesta dîla bûya taca serê zîlan. Delîla helbesta dîla bûya taca serê zîlan. Delîla awaza dîla bûye girê dilê viya. Delîla awaza dîla bûye girê dilê viya. Saet xweş xweş bû, te xweş got û ji xwe te êdî jî xweş gotin bes ev jî ji ber ku em şahidê wa çîrokan ji bo wê min got. Spas dikim. Şiyar êdî em em ê dawî bikin. Kêfxweş bûm tu bû mêvanê me. Tu hat vir û te stran got û nizanim ka tu çi dixwazî bêje. Ez jî kêfxweş bûm gelekî û spasiya we dikim, spasiya xortên delal dikim ê muzîkê. Tiştekî dî tune yê dibêjim. Tiştê min gotî ji hunermenda re stranê şoreşgerî ser şehîda. Xwedî li Rojava derkevin bi dengê xwe. Xwedî li bi dengê xwe yanî her kes yanî êk yekî ku resm birismênê karê resmê şehîda birismênê. Yekî ku bi dengê xwe bê, bi awazê xwe bê, bi tembûra xwe bê yanî karê heye ku stranekê derxê besî wî ye. Te lê dibêje wek ha ke hema dibêje hinek henin temen ma emrî 70 80 sal e dibêje hema diha bik. Rast e. Ev jî ewa ye. Wek serokatî gotî ku heke tu bi dilê tu ne mere bî bi dilê xwe mere be. Belê belê. Em gelekî kêfxweş in. Ez ê xatirê xwe bixwazim ji temaşevana û dora me strana dawî guhdar bikin. Dibê. Belê temaşevanê hêja li vir jê me xatirê xwe ji Şiyar Berzencî bixwazin heta xelekekî din. Bimînin di xêr û xweşî de. Ka gotinek ji min re bêje.